Salvegera yekemîn ku dikeve bîstê Gulanê ya kovara Afaq El Mer'a damezrandina wê ya yekemîn e. Dixwazim rastî li tevahî jinên nivîskar, jinên rewşenbîr, tevahî jinên li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî ku kovara me ya Afaq El Mer'a jî bi navê jinên Bakur Rojhilatê Sûrî ye pîroz dikim. Bi rastî jî zanista jin wexta digê rewşekî Ku xwe pênase bike bi qelemê, bi nivîsandinê, hizra xwe, xwezaya xwe, lêgerînê xwe. Di heman demê de her wextê xwesteka xwe ji bo azadiyê, avakirina civakekî komînal, civakekî demokratîk, wextê ser rûpela wê hêzê di xwe de çêdike û asoyên xwe dirijîne li ser rûpelê kovarê. Cihê şehnazî û serfiraziyê yê her çendî gelek şert û mercê ku li seranserî Sûrî bêguman qeyrana ku heye û di heman demê de li ser asta herêma Bakur Rojhilatê Sûrî hîna ewlehî tune, aramî tune, hîna şer heye, hîna dagirkerî li welatê me heye, herêmên me hatine dagirkirin, zor û zehmetiya taybet jin, zarok, malbat Di vê mijarê de gelekî heye. Serê salê a 23 ya me dest pê kiribû lê çapa me yekê hejmara me yekê ku naveroka wêna mijara jin jiyan azadî bi vî rengî me çapa xwe yekê kiribû. Em giyan bîstê gulana 2024 a me hejmara xwe hefta çap kir. Bi rastî bi gelek şert û mercên zehmet bi zorahiyên zehmet yanî ne tenê di aliyê wê erdnîgarî zehmetiyê wê dibêjim an jî madî dibêjim zehmetiya din jî heye jin ew qeyse xwedî nasname nasnameyekî kûr jiyanê û azadiyê û felsefa civakekî demokratîk di hundirê xwe de vedihewîne lê pênasekirina wê na rijandina wê pênasekirina xwe nasnama xwe li ser rûpela kirina nivîs ew jî zehmetiyekî wê heye. Bi hezarê sala hatiye qedexekirin jin bêdeng bimîne, jin nenivîsîne, jin xwe pênase neke. Di van aliya de jî piçekî zehmetiyê me hebû. Lê em dikarin bibêjin çi qeysî zor û zehmetî hebe jin her wextê li ber xwe dide û zayînê nû çêdike. Gihandina me hejmara heftemîn ku di heman demê de di vê salê de me malpera xwe jî me damezrand. Em çapa xwe wekî qaxez dikin, seranserî giştî Sûrî em belav dikin. Hinek herêmê hundir wekî pdf bêguman em didin. Şert û mercê wan herêma hinekî cuda ye. Lê belê giştî herêmên din seranser Heleb, kantona Şehba, Heleb, Efrîn, di wê demê de Şam, Giştî seranserê Bakur Rojhilatê Sûrî wekî kaxez tê belavkirin û bi rastî jî pir cihê hezkirinê û pêşwazîkirinekî germ e. Di heman demê de li ser malperê her hejmarê me tên barkirin û di beşê xwe yê sosyal medya de jî bêguman heme tên belavkirin û barkirin. Danûstendin gelek heye. Di hejmara xwe yekê de me ji nivîskarên herêma Cizîrê me dest pê kir. Em gihiştin hejmara xwe hefta niha giştî jinên Rojhilata Navîn û Ewropa ji derve ji hundir seranserî giştî Sûrî nihaka beşdarbûna jin û pênûsê jin hene. Bi rastî ev gav avêtinin pir mezin in. Ji bo wê yekê di vê keda vê salê de bingehê ku em giyanê Bi salvegera me bi vê boneyê ku ji bo me gelekî dîrokî ye û girîng e, di pêşerojê du sala pêşiya me em dixwazin beşdarî gelek pêşengeha bibin, semînera li ser mijarên xwe yê kovarê çêkin, di heman demê de rê û rêbazên xwe PDFê xwe ê kovarê em belavî çi qe jinên nivîskar, jinên rewşenbîr, jinên ku bi rastî ji bo azadiyê têkoşîn dikin û dixwazin bigihên astekî herî pêşketî, Em ê li wana belav bikin û çi dibe bila bibe jî gelekî girîng e ku şoreşa qelemê ya jin, nasnama jin, asoyên jin serkeftî be. Ji bo wê yekê Afaq El Mer'a ku bi zimanê erebî tê çapkirin û her di meha tê çapkirin wê bi vê bîr û baweriya û hêviya jinê. ku her wextê ji bo azadiyê têkoşînê dike wê xwe bi rêxistin bike, wê xwe belav bike û di heman demê de jî bêguman wê her demê serkeftî be.